Ji rewiştê mirovê musulman eve ye ku gelek silav kete xelkî. Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam emir diket, La tedxulul cennete hetta tu'minu. Hîn naçine biheştê heta hin nebine îmandar û hin îmanê neînin. Ve la tu'minu hetta tehabbu. Û hin îmanê naînin, yanî îmana heweya kamil û timam nabît heta hîn heş êk û du negen. Hîn busurman îmandar heş êk û du bikin. Paşî Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam got, Ewela edullukum ala şey'in iza fealtumuhu tehabebtum. Erê ma ez karekî nîşa hewe nedem, heger hewe kir hîn heş êk û du bikin. Efşu selame beynekum. Pêxemberê Xwedê got gelek silav kene êk û du. Heger hewe silav kire êk û du dê heş êk û du ken û hejêkirina hewe sebebê îmana hewe ye û îmana hewe dê bîte sebeb ku hîn daxilî biheştê bin.